Kongra Star ev ji dema ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye avakirin gelek kar û xebat kiriye. Temaşevanên hêja dema ku navê Kongra Star tê qalkirin yan jî tê behskirin tenê jin dikeve bala mirov. Lê vê carê li bajarê Dêrikê Kongra Star perwerdeyek vekiriye. Ev bêguman ev tiştekî normal e. Lê tiştê herî balkêş û bala mirov dikişîne ew e ku di vê perwerda wan de tenê mêr hazir dibin. Yanî perwerde êdî ji bona ke mêran tê dayîn. Ji bona ke em vê mijarê bawakî berfirehtir nas bikin û balkişandina vê yekê em ê berê xwe bidin cem Wefa Saleh, Rêveberiya Kongra Star a Dêrikê. Mamoste Wefa dema we xweş be destê we sax be li ser vê ser vî karê han. Çima we vê carê perwerde ji bo mêra vekir? Serçava. Destpêkê ez bêjim wekî Kongra Star me li bajarê Dêrikê hemlekî dest pê kiriye. Hemla me jî ji bo şideta li ser jinê ku tê bikaranîn edî ev ev heyv heyva ku tundiya li ser jinê ye. Ji ber wê yekê jî wekî Kongra Star Me jî wekî erk û misyon li ser milê xwe dît ku em hem semîner, hem daxuyanî, hem meş, hem çalakî, hem perwerde dest pê bikin. Îro jî li bajarê Dêrikê ji ber ku bernamekî semînera me çêkiriye, perwerdekî ji bo hevalên mêr me dest pê kiriye. Îro jî roja didwa ye. Belê yanî li gorî nêrîna te helbetî jî rêveberiya Kongra Star e tecrûba te gelekî di vî warî de heye. Tu dibêje gereke perwerda Kongra Star bêtir ji bona kê mêra hewceyî li herêmê yanî mêr gerek bêne guhertin zihniyeta wa hişmendiya wa heya got civak bê guhertin yan jî jin. Ez bêjim zanî ji ber ku hemle bi navê Kongra Star e, hemle bi navê jin tê lidarxistin, me jî wekî erk li ser milê xwe dît ne hema mêr tenê di kêlek wê de jin jî. Yanî hem zanistiya jinê ew jina ku zanist ew jina ku xwe zanist dibîne xwe zanist kiriye gerek li kêleka xwe hevalê mêr jî zanist bike ji ber ku jin civakê zanist dike zaroka zanist dike li kêlek wê jî hevalê mêr me jî hewce dît em yanî ne in wila em semîner ji bo hevalê mêr tenê çêdikin em ji bo hevalê jin jî çêdikin lê me îhtîyac dît em ji bo hevalê mêr taybet çêbikin ji ber ku Me bernamekê xwe, pîlanamekê xwe deynabî em vî karî ew bikin. Ji ber ku em hemî jê dizanin di berê de û heta wekî roja îro jî her me dîtiye zilam desthilatdar e, her me dîtiye zilam yanî hakim e bêhtir. Me jî xwest me wekî Kongra Star em hinek ji wê sulta zilam bînin xwarê, hinek ji zanistiya jinê hil bidin. Ji ber ku em Wekheviyê çêbikin di navbera her du cinsa de. Belê. Ez zêde wexta te jî nabim. Diyar tu perwerdeyê de yî. Tu bi xwe dersha di wê perwerdeyê didî ya na? Deng deng baş nekir. Mamoste Wefa, tu bi xwe semîneran di wê perwerda hanê de dide yanî tu pêşkêş dike? Sibe sibe dersa min e. Belê. Ji bo vê yekê ez dixwazim vê pirsa han ji te bikim. Tu çawa dimîne tevlîbûna mêran ji bona kê perwerdeyeke bi vî rengî hejmara wa qebûlkirina wan yan jî axaftin û tevlîbûnên wan tu çawa dibîne? Ez dibêjim yanî cihê spasiyê me rastî jî hevalê ku li vir hazir dibe îro du roja me dest pê kiriye. Heval ji hemî sazî muessesatê ku li bajarê Dêrikê ne tevlî bûne. Heval ji hemî cihê spasiyê me rastî jî yanî ne hem nerîn hem axaftin hem pêşniyarê hevala jî perwerda me jî zengîn dike û em jî tiştê ku em dikin em jî hinek melûmat li cem hevala zêde dikin ji ber ku heval jî Spasiya Kongra Star dikin. Em jî wekî navê Hereketa Jin spasiya va hevalê ku hazir bîne dikin. Ji ber ku ji me re lazim e û pêwîst e jî. Hem alî jin de hem alî mêr de jî em wê zihniyeta ku eve çend sal e di mejiyê hevalê mêr de hatî çandin. şikandin, em bişkînin, em wekî hev ji ber ku tu dizanî şoreşa me şoreşa jinê ye. Me di gelek pîngava de yanî di gelek mijara de me pîngavê baş avêtine ji ber ku me xwe isbat kiriye. Gerek ev jî wacibekî me ye em bi hevalê mêr re perwerdekî holê li dar bixin. Belê, mamoste Wefa bi rastî jî civaka Kurd yek ji wan civakên vekirî ye. Yanî rast e ola Îslamê bandoreke gelekî mezin lê kiriye lê her jî ew nasnama xwe hiştiye. Yanî bala xwe ana em bidin gotinên Kurdî mesela em dibêjin jin û mêr, em nabên mêr û jin. Em dibêjin bûk û zave, em dibêjin xwişk û bira, em dibêjin dê û bav. Her tim navê jinê li pêş e. Ji bo vê yekê civaka Kurdî ji wê kir vekirî helbet bingehê wê heye. Hûn jî erka xwe hûn bi cî tînin bi vê yekê. Di dawiyê de mesaja te, peyama te çi ye kerem bik. Yanî te jî got, te got em di her tiştî de dibêjin jin, mêr, bûk, zava em va tişta bi kar tînin. Berê jî pêşiya gotiye şêr şêr e, çi jin e çi mêr e yanî yanî em li vir tevî di fikir û felsefa Rêber Apo de me ew sînorê ku wele jin bindest e an zilam bindest e me şikandiye. Em wekheviyê bi hev re dimeşînin lê ema ji bîr nekin bêjim ji hinek Hevalê me yê mêr hene hê ew qaîde di mejiyê xwe de neşikandine, hê ew tişt serrast nekirine. Bi bi vê şoreşê re me gelek pêngavê baş avêtin, me gelek tiştê baş bi ser xistin. Ew jî keda hevalê jin e, ew jî bi taba hevalê jin e, pêşengê me hevalê jin hene. Ji ber wê yekê jî ez jî wekî hevalekî jin li bajarê Dêrikê peyama min Wekhevî yanî zanistî bi hev re yanî sîstema me sîstema hevserokatiyê ye. Di Bakur û Rojhilatê Sûrî de rêveberiya xwe ser sîstema hevserokatiyê daniye. Yanî ez dibêjim hinekî hatiye rûnişkandin. Em bi hêvî ne dema pêş de baştir û bêhtir were rûnişkandin. Em jî silav û rêzê xwe ji bo televîzyona Ronahî dikin. Ev derfet û îmkan dan me, em jî spas dikin. Belê Wefa Salih, Rêveberiya Kongra Star a Dêrikê gelekî spas got tevî bernameya me bû û ev agahî derbarê vê perwerdeyê de me re parve kirin.